Li gor hatiye ragihandin Tirkiye bi nehînî Amerîka razî dike da ku Amerîka fişarê li ser kêm bike, bi taybetî ku Amerîka di dema dawî de gef li Tirkiye xwarin eger sîstemê berevaniya S-400 ji Rûsya bigire. Derbarê civîna ku navbera Patrick Shanahan Wezîrê Berevaniya Amerîka bi wekalet û Xelûsî Ekar Wezîrê Berevaniya Tirkiye de hatî encamdan, Pentagona Amerîkî daxuyanîk belav kir û got ku her du alî weke du hevpeymanên stratejî civiyan. Weke di daxuyaniya Pentagona Amerîkî de hatî di civînê de çawaniya li berçavgirtina berjewendiyên Amerîkî û Tirkî di hevpeymaniya Bakurê Atlas anko NATO de hate gotûbêjkirin û civîn dûr jêdana helwêstan hate birêvebirin. Daxuyaniya Wezareta Berevaniya Amerîka bi tu awayekî behsa mijarên ku Amerîka û Tirkiya li ser nakokdar in nehate kirin û bi taybetî mijara avakirina navçeya aram, kirîna moşekê S-400 ji Rûsya ji aliyê Tirkiya ve. Weke jêderên ragihandinê dane zanîn ku ev civîna dûr ji çavên ragihandinê hatî encamdan, mebest jê rêgirîkirin ji bo dirustbûna pirsyaran li ser nakokiyên navbera Tirkiya û Amerîka de û her yek ji Amerîka û Tirkiya di civînê de xwest bi tenê berjewendiyên stratejî gotûbêj bikin.